îro mêvanê Mamosta Dilo Dogan im. Ser çava hatî keko. Ser çavê min. Keçê min dil dabû te Rih û can qurbanî te Keçê min dil. Seydayê Ehmedê Xanî dibê umîda me ji tefalan ku me emel betalan. Bi Xwedê kabokê min pinc diqan are ji min siltanê. Xatikê, hûn çi karî zanin? Ani pîrekê berê hebûn wilo gelkî pevçin putputê dikin û çi. Xwezî ez bû ba me kevok Qesîdê nav dilan ba me. Ez gerek wisa bifikirim ku bi rengekî azad bifikirim min li netewê xwedî derkevim, li gelê xwe xwedî derkevim. Hişte kir gavan tu dî ne bi dilekî bê sedî Min hêja wek te nedî bê te hew sebra min tê. Belê bînerên ezîz li Almanya li Essenê me ez. Wiha bêjim niha yani muzîka Kurdî, kultura Kurdî, folklora Kurdî gelek bi saya dewlet li serê dengbêje hat heta roja me lê niha hindek xort derketine, hindek hunermendê me derketine. Ew ala ku dengbêjan heta roja me anî wê alê niha vediguhêzin ji bo nifşê nû. Dengê gelek xweş heye îro mazûvanê min. Dilê wî gelek pak e ji ber ku dilê wî pak e hema navê wî danine Dilo. Ez îro mêvanê Mamosta Dilo Dogan im. Ser çava hatî keko. Ser çavê min. Wekî ser çavê Gelek bi xêr. Ser ser herdû çavê min. Muqedîma min ma yê salê 80 û nota yê dema kaset tescîl dikirin li Rojavayê Kurdistanê ew tescîlatekî yê Zêdan Bavê Ferîd hebû digot Sala 1986 bi hazirbûna rehmel dê û bavê hazir û guhdara ji bîr nekin gotina bav û kala ez zêdan bavê muqedîma ma wî. Dilo Dogan îro mazûvanê min e temaşevan ezîz li Êsenê me. Hem bi rûkeniya xwe hem bi wî dengê xwe yê xweş bi rastî mazûvantiyekî xweş dê ji me re bike keko can. Hindek insan hene li ser şaşaya Tiştek yanî newekî rengekî din in lê wexta bi zindîtî dîtina wan rengek din e tu êdî xweşiktirî cantirî ha. Xweşikbûna dilê te ye spas. Ser çavan tu ji me re zêde şa nebû wisa xuya ye. Gelekî şa bûm lê çawa bêjim niha hûn hatina mala xwe. Belê xwe. Ne weke mirovekî ku ez nenas yanî tu mirovekî Wekî ji malê ye. Xwedî kedî keda te jî pîroz e seredana te û gera te li ser van hunermendên xwedî rêz yanî cihê hezkirinekê bo me hemiyan. Ji ber wê yekê jî tu hatiye mala xwe wekû ku birak hatibê bang. Ez çend zanim methê xwe bidime kirin ne? Ser çavan hatin. Ez ji gelekê xweş. Mal mala te ye ne? Mala birayê min e lê em li gel hev dijîn belê. Kîja birayê te ye? Deysem o jî derhênerek e. Erê erê me navê wisa kiriye. Belê belê. Bavê Nîşan. Bavê Nîşan. Bavê Nîşan. Belê qurban kerem kin em derbas bin hundir çi surprise ji me re amade kiriye. Dilo Dogan em bi hev re bînin ji Rojavayê Kurdistanê dengek xweş kesateke xurt. Kerem ke qurban. Yallah. Xwezî ez bû ba me kevok Qesîdê nav dilan ba me Yan jî ez bû ba me qelem Li ser singa pelan ba me. Malbatekî şêrîn li vir li pêşberî me ye lê ez ji wan nas nakim tenê ji bilî avê xortê. Hûn hemû jî wî nas dikin. Înşallah. Bi rastî ew doza kar me dikin. Rebena, ew musîbet ji we re jî hatiye. Ez hatim bo min jî bû surprizekî bi rastî dîtina wî gelek gelek malbatekî şêrîn yê Rojavayê Kurdistanê lê ka tu bi me bide naskirin ev kî ne û hûn çî hev in ka bêje dilo. Belê kekê Mehdî hûn bi xêr hatin ser çava hatin. Birayê min Deysem. Deysem Deysem derhêner e. Derhênerekî bi nav û deng e. Belê. Em hatin li vê derê ji xwe karûbarê me yê produkşînê jî got evî ew hakin evî ew hakin. Goru tiştê wisa me em turat bin ha em hêrs dibin ha. Belê ev jî Selma Xêzana wî ye. Ser çavê min hevjînê hev in yê jinbira te ye. Belê belê rast e. Ew jî ji Tirbespî. Ji Tirbespî ye. Wey ser çava xwişka min. Çawa yî tu baş î înşallah. Em ewil mafê axaftinê bidin te dûvra em ê werin ser kekê Deysem hindek me aciz kiriye. Tu çawa xwişka min tu baş înşallah. Baş im spas. Eve eve çawa bû ca ca behsa zarokatiya û bebektiya wî ji me re bike. Beriya beriya ku ez pirsa dilo bikim ji te. Ez dibêjim qey hema ça çavê xwe vekir û û meşiya yanî ne? Nîşan gelkî zîrek e. Tu jî pê dikenî bo xwe bo vîdyo vîdyoyî tu temaşe dikî tu jî dikenî yanî. Erê rast e. Tişta xweş çêdikî. Me nedizaniye ku biraziyê te ye dilo. Rastî nîşan gelek heyranê wî cumhurî û çêbûne li ser esl û fesl. Ez bînim zarokên me yên yê ku hatine Ewropa bi rastî her diçe ziman qels dibe, keltûr qels dibe. Lê ev e nimûneyên gelek gelek baş in. Kêfxweş bû tu jî ji Tirbespiyê û Ez jî ji Tirbespiyê me. Em û Deysem em cîranê hev in û nefsa eşîrê ne jî. Nefsa eşîrê ne. Baştir e Bilind Îbrahîm dibê. Dodmamo bîne lê lê dodmam pêjane way. Ev e rast e yan rast dibêje. Belê rast dibêje. Dibê ê xerîb peşîmanî ne wela wisa dibêje Bilind. Belkî. Îcar em vê pirsê ji em vê pirsê ji Deysem bikin yanî. Ew me xêr ku bêje. Kek Deysem tu bavê nîşanî ne? Tu wextê diçî cemaetekî tu dibê ez bavê nîşan im yan birayê dilom? Na ez dibêjim ez Deysem im. Ha! Ez jî têra xwe heme. Belê belê rastî ev çanda ku hatiye dibê bavê filan kes ew çandeke erebî ya. Yani gerek yek xwe jê dûr a gerek yek biçekî xwe jê dûr bixê. Deysem ez Deysem im. Ha belê. Dilo he birayê min he nîşan kurê min. Her her cihê serbilindayiyê ne her cihê serbilindayiyê ne lê xweş e kesayetiya xwe werê naskirin. Mal mala te? Belê. Mal mala Diloyê mala teva ye. Ez mêvanê wan. Mala Kurdan e. Em bakin hemî bila werin. Di cî di malê de nemîne ez ji te re bêjim wiha camêr nebe ew qas. Na belê ser çavê. Ji roj xwe nastrikê ku. Bi çend sala Dilo teqrîben 5 sala ji mastera. Aha. Çawa bû Dilo? Na na ez bi du sala jê masterim. Du sal. Cumhur cemawerî meraq dikin. Em hatine mala wî lê em pirsa ev e magazîn e. Yani em pirs dikin. Kurek çawa bû mesela me jin. Piçûkaya xwe. Wekî nîşan bû ew jî yanî. Piçûkaya xwe erê çawa çawa. Serê cîrana dişka serê zarokê cîrana dişka. Na wala carna min lê dida carna min lê dida. Bavê digot çima tu lê didin digot ez wî fêrî kerateyê dikim. Dilo gelek hade bû gelek hade bû gelek ji xwe fedî bû gelek nazik bû. Pêjar na digot ka were vir ez te fêrî sporê bikim. Heyat ne ev e, heyat zalim e. Divê te Muqaweme bikî. Divê te muqaweme bikî. Divê mirov xurt bê tê de. Bavê min ser red da mesrehmetê bavê min ser red da rastî ya. Rehma Xwedê ev e bavê we ye. Belê. Sala çende em lê xwedî kirin? Abdusselam bavê Ronî dibêjin belê. 2011 de. 2011. Hejdehê meha pênca. Rehma Xwedê lê bî înşallah. Dilocan zarokek çawa bû me ji Deysem pirs kir îja em ji cenabê te pirsyar kin. Spas. Tu zanî ez biçûkê malê bûm em heft bira ne xwişkeke me heye. Ez biçûkê xorta me xwişka min ji min biçûktir e. Xwişka te heye? Belê xwişkek tenê ye. Çavê min jê re birjî. Wey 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 çi çi ezab kişandiye ji destê we. Yek keçekî tenê. Yek keç tenê. Karê malê hemî wê dike. Na wele na. Na na dayika min gelekî xurt bû rastê kekê Mehdî. Dayika min ji wan kesê yanî xwedî kedeke gelekî mezin e. Hem bêjin di bi di ji ber dozê û ji ber mêvanê malê wisa malek vekirî bû bi çûn û hatin bû. Mêvanên me ji her deverî kengî xwestibana bi kêfxweşî dihatin bi kêfxweşî diçûn. Ez bêjim malbateke wisa ez jî kê delaliyê wê malbatê bûm. Wisa hezkirina hemiyan malbat û bav û dayik. Herî piçûk tî. Yê herî piçûk ji xorta ez im. Oo wekî min wekî min. Delaliya malê bû. Gelek gelek gelek. Ji ber vê yekê carna ez aciz bûm jî. Lê ji xwe Qedrî wî digot ê navê di ber piyade diçû ê navê. Ê navê di ber piyade diçû. Çi digot got dilo. Dilo razaye. Rastî jî wilo bû yanî ew jî şensekî mezin e ji bo min hestekî gelekî xweş e lê barekî giran e jî ez ne wisa bi çavekî biçûk lê meyze nakim ne tenê wilo ez delalî me na erkine me hene gereka ez jî bûye erkê xwe ra bim ew delaliya ku didine me gereka ez li gorî wê bim yanî ew hezkirina ku min ji wan dîtî gereka bi rengekî ez karibim. Fîlmê we di serê min de derbas bû hana dilo ew kekî nas te ji xwe re tiştekî standiye pêlîstikê destê te de dide ez dixwazim ez dixwazim ê tu nikarî bêjî na jî dayika te û bavê te ji te bistînin bidine dilo tu Tu zanî kekê Mehdî pêdiviyan bi bûyî rengî nebû ku zûlo li wan bikim yanî Weke bê tişt dihat li ber destê gelek gelek dilzîz bû. Tişt dihat li ber destê min ji xwe re. Ha hat hat ber destê. Ne diviya tiştekî tune bû. Ya kî heba serê min netêja. Ê rast e mirov têr nabe însan qirêj e. Na wela elhemdulillah yê min ji hundir bes têr. Lê dengekî wisa naîf e û rûkeniya te ji xwe diyar e ku tu. Tu dildarî yanî wekî navê xwe diloyî. Dilo bêguman yanî we li ser hesabê Rojava dihesibin. Gerçî ez naxwazim bijim wela Rojava Bakur Kurdistan her Kurdistan. Belê aynen. Lê bav û kalê we her hal de ji aliyê Midyadê jî. Aynen. Hevêrkî ne. Rast e belê. Hûn mala Haco ku dibêjin mala Ozmê. Em xal û xwarzî ne. Xal û xwarzî ne. Ew li Mizîzexê hûn jî li. Em jî li Kevirzê. Kevirzê. Em delmemikî ne. Piştî ev Kerasat û bobelatê bi serê me de hatî binxet daxilê nav binxetê bûne. Rojava li wê derê mezin bû bav û kalkê te. Kalkê min bavê min bi xwe jî ne bavê min bi xwe pênc saliya xwe de bi kalkê min re binxet dibe. Yanî bavê min hebû pênc salî bû. Dûvre me jiyana xwe li wir weke bê heya 2009 ez bi xwe heya 2009. Tu 2009 hatiye Ewropa. Lê barke kak Deysen beriya te hat. Piştî min. Piştî te hat. Piştî dilo. Birayê min ê mezin di not û siyan de li Elmanya. Jiyan dike heya niha jî. Birayê min ê herî mezin ew bi xwe jî hunermend e. Te hiç xwe bêjim hebûna min xwedî şansek im di malbateke ku hemî di warê hunerê de kar dikin. Her kes jiyanek wî heye. Her kes û her bi bêjim bi helbest, bi awaz, bi şêwekarî, bi wênegerî, derhênerî ji bo min jî kê gelek zehmetiyan Yanî dibine sivkatî ji min re. Ji bo min yanî gelek hevalên min hene rê hevalên min î hunerê ez bêjim ne. Yanî sal derbas dibin dimînin heyrî ka çawa kar bin karekî xwe bikin. Yên belkî ku yanî ji ber ku min got ez mirovekî tijî me ji hundir bûne. Lê ger ne wilo bane belkî rojane min kar çêkiribane. Û em dikarin. Hemîl berdest. Yanî hemîl berdest in. Hemîl berdest in. Keda hemiya jî kê ji min re kedeke pîroz e. Klîba te çêkir. Aynen aynen. Keda hemiya. Erê. Mesele xilas. Yanî Bi wî rengî nizanim ronî. Nîşan ji te hesîdî biriye ha. Nîşan nîşan dilê min e. Kengê dora min tê. Nîşan dilê min e. Nîşan ya ji çevkekî ji wî qortê re. Ez ez dilê te spas çevkekî jî re lêxim. Spas here bî. Temaşevanên me nîşan nas dikin. Yanî nîşan wek fenomenekî sosyal medya. Bi rastî li ser şaşeyê televîzyonê jî me gelek wî dît. Kurdiyekî mukemmel diaxife. Ez Nîşan Dogan. Ez Kurd im. Bavê min Kurd e. Dayika min Kurd e. Dapîr û bapîrê min Kurd in. Koka min Kurdî ye. Yanî heman kes dibe çend karakter vîdeoya çêdike lê yanî ez ecêb ma dibêjim qey ev e mezin bûye û piçûk bûye. Nîşan can tu çawa yî tu baş î? Baş im sax bim mamosta ma tu baş bî? Wey ez qurbana wî dilê te me ez ê dilê te bixwim. Seydayê Ehmedê Xanî dibê Umîda me ji tefalan ku me emel betalan. Îro sibê heger ku ez mirim ez zanim ku dê yanî yê vê alê hilde destê xwe hene yanî. Di misteqbela wî dê be pêşkeşkarek mezin, dê be şanogerek mezin, dê hê biryar nede ka bibe hunermend, ka bibe şanoger, ka bibe pêşkeş. Nîşan tu çend salî yî? Ez 11 salî me. Ez ketime 11 dan. Ya ketî 11. Hêl hêl xwe li keviya dehayî yanî. Erê. Çend çend meh şûda tu derbas bî? Ev çar heyv in. Hema wayê şêrî xeber. Ez vîdeo te temaşe dikim ez dibêjim qey zilamekî mezin yê dan emir diaxivit ew ew hizir çawa ji te re çêdibin yanî ew karakter ya dê ya bo û kurê nav malê tu çawa çêdikî wa karaktera di serê xwe de? Senarîsteke me heye û diya min jî ew min çîk dike, cilal min dike û wilo û bavê min jî difikire bê li ser wê tekstê bê li kî tê weke siltanê jî manê ya dê ye û min lo difikirin wilo Ane pîrekê berê hebûn wilo halona wilo gelkî pevçin pit pitê dikin û çi Erê û bavê min de dibêje bê em xwe bikine çi û ji xwe Yê dî wilo weke kesayetiya min nîşan ji xwe min carna dileyzim got tişteke muhim bê yanî ez im nîşan bi xwe me û erê. Nîşan Dogan bijî ji te re bijî. Pîrekê ew ê zêde pit pitê dikin û ay pişta min ay serê Ka çawa dikin ektekê ji bera bike. Hisên law ka were pelkeke job center ji min re hatiye û ez almanî fêm nakim ka were ji vir bitercimêne. Weke wilo mîsal. Ra amin. Di xeyalê te de çi heye wekî mamê xwe dilo? Tu dixwazî bibî huner çunkî dengê wî jî xweş e ew li ser zimanê kurdî tiştekî gotibû rastî yanî pûrtê canê mirov radike. Tu dixwazî bibî Stranbêj, tu dixwazî bibî şanoger, tu dixwazî bibî medyakar, çi hizra te de, xeyalê te çi ye? Ez dixwazim ser karê xwe hê bimênim, lê wextê ez mezin bûm serê min de ez bibim hamî lê heta hinganê. Mihamî çima? Mihamî da kêfa min ji wî re tê wilo. Hiqûq yanî. Erê. Dema em piçûk bûn hema tim mezinê me ji me pirsiyarekî dikir. Tu ji dê ji diya xwe hez kî ya ji bavê xwe hez kî? Pirseka pirseka ecayîb. Ez jî wextê zarokek dibînim ev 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 refleks di min de çêdibe. Tu ji dayika xwe hez kî ya ji bavê xwe? Ey min ez şer diva dikim. Lê ez çilo bêjim. Bêje bêje. Te tebietê ba te tebietê ya bo girtiya ya dê. Ya ya dê. Tebietê ya dê? Erê. Em xwe şer diva dikim. Lê ku ez rastî bêjim Piçekî bêtir ji diya xwe dikim. Ne ji ber tişkî niza ez bi diya xwe re çê bime mane bavê. He na Mane bavê gelek Mane bavê gelek cara li kar e wilo û ji gelek cara nabînim jî û bi diya min bêtir bime li malê wilo. Bavên kar dike wilo werê. Ez qurbana serê te Kî kîma ne? Belê. Biraziya te ye kîma jî. Kîma bi heqeq divêt ku ê te jî qabiliyet û şiyanek te hebe. Ê te çi ye? Wala niha ez gelek hêj medresa xwe hema. Yanî ez diçime medresa erê bilind jî li Elmanya û ez riyada jî gelekî dikim yanî sportê kickboxin û boxin. Oho! Xwedê me bistîne ez dûr kevim jî. Ê Ê wala eger wisa be tu di mal da mayî dî kesekî newere erê wala. Ev ne baş bû. Ev ne xweş bû. Lê goz mezin bûm ez ê piyano çêkim. Lê goz mezin bûm ez ê piyano jiyan bim heta wextê min çêbê. Ez medresa xwe jî kî baş bûm. Hey te reha bû. Ev jî refleksa produksiyonê dibe. Tu maykê nêzê xwe ke baba. Erê serkeftû bi înşallah musteqbelekî baş ji bo te jî. û ji bo nîşan jî rastî malbatek pir şêrîn bû min gelekî keyfekî mezin em dibê em şilkin em şilkin yan na Strana Xwezî Dilo ku gotin û awazên Hekîm Safqan diyarî we hemiyan dikim. Xwezî Dilo bilbil ba me nizm û hûrik firya ba me Xwezî Dilo Bilbil ba me nizm û hûrik firya ba me Li çar hêlan geriya ba me Li wan çava mêvan ba me Li çar hêlan geriya ba me Li wan çava mêvan ba me Xwezî dilo xwezî dilo Xwezî dilo xwezî dilo dilo. Xwezî ez bûbame kevok Qesîdê nav dilan bame Yan jî ez bûbame qelem Li ser singa pelan bame Xwezî ez bûbame kevok Qesîdê nav dilan bame Yan jî ez bûbame qelem Li ser singa pelan bame Bê tirs min ê nivîsîva Li gor dilê şair bûmay Bê tirs min ê nivîsîva Li gor dilê şair bûma Xwezî dilo xwezî dilo dilo Xwezî dilo xwezî dilo dilo. Xwezî ez bûbame xaçirek di bin lingê wan de bame li gorî wan kin û fere li ber neyar winda bame. Xwezî ez bû ba me xaçirek di bin lingê wan de ba me. Li gorî wan kin û fere li ber neyar winda ba me. Geh roj ba me geh şev ba me li gorî wan xuya ba me. Geh roj ba me geh şev ba me li gorî wan xuya ba me. Xwezî dilo xwezî dilo dilo Xwezî dilo xwezî dilo dilo Sax bin, sax bin, sax bin, sax bin. Dîware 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 canî dîware Bejn û balê bejn û bala te Bûm aşiqê yewan çava her du çavên te Dil ket Lê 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 te ez jî şaş kirim Dil ketime bejn û balê bejn û bala te Bûm aşiqê yewan çava û her du çavên te Dil ketime bejn û balê bejn û bala te Bûm aşiqê yewan çava û her du çavên te Dîware canê dîwar xanê lê lê Dîware canê dîwar xanê dê dê Dîware dîwar dîwar canê Keç dîware dîwar dîwar xanê Valla dibe hilindir Bilindir, hilindir milindir, kur ji mamê bilindir. Aynen, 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 aynen. Tu bisekine, tu bisekine de çi de çi bizotek ji vî derkeve. Hadi cemaet. Em hernê. Ayle gule gula minê Şêrîn al ber dilê minê Ayle gule gula minê Şêrîn al ber dilê minê Gulê nadim malê dinê Ez ser gulê têm kuştinê Gulê nadim malê dinê Ez ser gulê têm kuştinê Gulam kesk û sor û zira Nîşana alî li sera Gulam kesk û sor û zera Nîşana alî li sera Êdî reng spî gewheray Şêrîn û peymana min ê Êdî reng spî gewheray Şêrîn û peymana min ê Ay lê gulê gula min ê Şêrîn al ber dilê min ê Ay lê gulê gula min ê Şêrîn al ber dilê min ê Gulê nadim malê dinê Ez gulê têm kuştinê Gulê nadim malê dinê Ez gulê têm kuştinê. Rengê te yî pir delalî Bilbil li ser te dinalî Rengê te yî pir delalî Bilbil li ser te dinalî Te nebînim bi vî halî Armanc û kederan min ê Te nebînim bi vî halî Armanc û kederan min ê. Zordar dibê ez gul nadim Ez zend û benda badim Zordar dibê ez gul nadim Ez zend û benda badim Ez lê gel û seradim Azad bê şoreşa min ê Ez lê gel û seradim Azad bê şoreşa min ê Aile gule gula min ê Şêrîn al ber dilê min ê Aile gule gula min ê Şêrîn al ber dilê min ê Gulê nadim malê dinê dinê Ez ser gulê têm kuştinê Gulê nadim malê lê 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 Ez ser gulê têm kuştinê Hûn sax bin, hûn sax bin. Dilocan rastiya Xwedê Belê. Kêm malbatê wiha şêrîn. Spas. Van salên dawî min dîtibû bi rastî bi yanî. Gelek spas. Deysem jî bi zarokê xwe her hebin her hebin. Temaşevanên me niha Jixwe ba ez dibêjim min o te ji bîr kirin behsa nîşan dikin. Helbet helbet ê hêjayê nîşan hêjayê rastî. Erê. Malbat her tişt e yanî. Sedî sed. Tiştek xweş ji min pirsyar dikin dema ku ez dizivirime welêt dibêjin tu çiya Ewropayê dimînî hunermenda malbata ka rewşa malbata çawa ye li wê derê. Di warê ziman de çawa ye bi rastî jî hişyariyekî wisa çêbiye ku Li Ewropayê hîn baştir e. Belê, belê. Kekê Mehdî, rastî ez bêjim ji bo min hêza ku ez digirim û heya niha sekna min bi hebûna malbatê ye. Belê. Bi wê girêdana me malbatê bi hev re hezkirina me em dikarin wek wê ez bi xwe gavê mezin didim bi hebûna wan. Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçeka rewşa dinê ti soz nede yekî dinê. Ereb dibêjin îtîfaq yanî hevgirtin. Helbet. Hevgirtinek di navbera xwişk û bira û û malbata hebe. Bi rastî ew li ser hemî kesayeta bandor dike. Ji hele hunermend bin mesela piştgirê te. Yanî bi rastî jî deysem ji bo te ew keke ne? Pişta yanî wek bêjim hestekî nayê pesindan hebûna hemî xortên me. Wek çekê wek çekekî li vê derê te. Aynen aynen mirov xwedî hêz e xwedî hêz e. Erê xwedî. Sahet xweş. Mala wan hezar car ava dîsa jî bi rastî me gelek ezimandin. Dilo lê yanî Em hindek werine ser mesela şexsê te ji bilî malbatê. Belê. Ev heza muzîkê, ev enerjiya baweriya muzîka kurdî li ser kîja şexsiyetê bi te de çêbû? Mesela te ji hunermendekî kurda hez kir, te ji dengbêjekî hez kir, te ji stranbêjekî hez kir û ev rêwîtî çawa dest pê kir? Bêguman hezkirin ji destpêkê ji malbata min hat. Malbatek Xwedî kede malbateke vekirî bû. Rehmetê kalkê min wisa, bavê min xwedî ked bû. Maleke vekirî bû ji bo doza miletê me. Çi pêwîstibane, çi hatibane ser milê me. Yanî me li ser xwe erk didît ku em pê rabin. Bi wê jî bi wê yanî malbata ku wisa vekirî çûn û hatina gelek kesayetên mezin ku di dîrokê de navê xwe weke bê hatine neqişandin. Ez bêjim Bandorek li ser min kir. Hebûna yanî bi reheke niştimanperwerî te dest pê kir. Helbet, helbet, helbet wekû erk ez xwe dibînim. Min jê hez kir ji ber ku ez biçûkê malbatê me, amê min î şehîd hunermend bû. Di notî de şehîd ketiye. Hem nivîskar bû, hem bêjim helbestvan bû, hunermend bû, distrand. Bandor li malbatê kir, birayê min wisa. Bavê min bi xwe jî yanî bandoreke gelekî mezin Hezkirina wî ji hunera kurdî re û ji netewê re tiştekî nayê pesindan. Ê tu bêjî nebêje digihêje me. Bi wê yanî hezkirinê ez jî hatim girêdan û hatim avakirin. Dilo tiştekî dî jî mesela terzekî şêwazekî te yê hindek cuda heye. Mesela tu hindek bi dengê xwe dileyîzî me dibêje qey yanî siwarî ji deng re gelek siwarî rastî jî siwar e. Siwarekî baş e. Lê hindek Guhên folklorî naxwazin ku wisa bi deng were leyîstin yanî dibe cihê rexneyan jî dibe ya ev e hindek tamekî arabesk dixê. Tu bi vî bawerî yan ev têbîniyekî rexnek? Na na têbînîka gelekî şaş e. Huner ez bêjim muzîk gelekî ferah e, deryaka gelekî mezin e. Rengereng gereke tê de hebin. Rengê fliklor heye gereke rengê fliklor bêjê. Rengê nûjen gereke rengê nûjen bêjê. Hin deng hene dikarin gelek rola bileyzin yanî em bêjin staylên muzîkê hene gelek ne. Gava ku tu karibî wî mafê bidiyê de ez dibêjim ew ew jêhatîbûneke ji wî kesî bi xwe. Helbet hin sînor hene. Mora xwe lê didî yanî. Helbet gerek yanî wekû rihê te. Kirasekî ji xwe lê dikî yanî. Aynen. Dilî dilî tu ji her tiştî mezintir î eşq û jiyana min î lê. Nûkirin jî kê nabe ku eynî weke kevn be. Dem tê guhertin, rewş tê guhertin, amûr têne guhertin, rengê jiyanê tê guhertin. Devera ku ez lê dijîm. Mehmed Arifê Cizîrî. Belê. Mesela staylek ji xwe re çêkiriye. Belkî di wê rojê de ew Helbet. stayla nûjen bû. Aynen, aynen. Stayla nûjen. Belkî Ji bo Mehmed me Arif jê bir ne wisa bû. Mesela belkî ew digot ez çime zozana zozan sarê. Aynen. Lê Mehmed Arif jê stan got ez ê naçime wî Bêjî. zozan ay. Tu rast dibêjî. Ev e kirasekî dil lê dilo da îro kirasekî dil li meselê dike. Ez nêrîna min de ew rast e gerek wisa berdewam bê jî. Yanî em ji hev digirin da ku em sûdê ji hevdu bigirin, karibin xizmeta hunera kurdî û zengîn bikin yanî. Kêfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, roja gostin nevînim, bê çi bi halê min tê, kêfa min Ji te re tê difirim gava tu tê Roja goz te nebînim bê çi bi halê min tê Go mirinek min heba wê ji hezkirina te ba Cinneta go bê te ba qet navê wê cinnetê Go mirinek min heba Wê ji hezkirina te ba Cinneta go bê te ba Qet navê wê cinnetê Kêfa min ji te re tê Kêfa min ji te re tê Kêfa min ji te re tê Kêfa min ji te re tê. Heşta kir gavan tu dî Nev dilekî be sedî Min hêja wek te nedî Bê te hew sebra min tê Heşta kir gavan tu dî Nev dilekî be sedî Min hêja wek te nedî Bê te hew sebra min tê Kêfa min ji te re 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 tê. Gotina hişte dikim hindike serê tekim ez pir bêriya te dikim sebra min hew bê te tê Gotina hişte dikim hindike serê tekim Ez pir bêriya te dikim Sebra min hew bê te tê Kêfa min ji te re tê Difirim gava tu tê Roja gostin nebînim Bê çi bi halê min tê Kêfa min ji te re tê Difirim gava tu tê Roja gostin nebînim Lê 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 Bê çi bi halê min tê. Sax bin, sax bin, spas. Nexweziya min bi wan ku ê ku eşq û evîn û kul û derdê evînê dikişînin niha li ber dilê te digirîn, li ber dengê te digirîn. Ax. Silav û hezkirin bo wan. Wa. Bila bihêz bin. Hezkirin xweş e borke ne? Bêguman. Tu xwedî însan e ku di heyata xwe de hema carek be jî evîndar û aşiq nebe. Ya jiyan bê hezkirin nabe. Ji hindek dibêjin eşqa welat û eşqa evîn Cuda ye. ê keçika û mêra û însan û beşer e. Elbet, elbet. Cuda ye. Lê divê eşqekê hebe. Hebe, dibe hebe. Belê. Em ji bo aşq û evîndara yekê de jî be jiyan na. Dibe. Cihê me xweş e. Dibe, Baxçe be. dibe, dibe. Bêhna biharê. Dibe. Yallah. Kul û derdan êşandem weke vîna te jîn û mirnê dûr nebere weke çavê te kul û derdan êşandem weke vîna te jîn û mirnê dûr nebere weke çavê te bes hêviya Bilorîne, bigorîne lê Ji xewnê min hîna tê hilm û bîna te Bes hêviyan bilorîne, bigorîne lê lê Ji xewnê min hîna tê hilm û bîna te. Nêzîk biba û dilêm biba Birevîne sedxwazî di singê de tu biçîne Nêzîk biba û dilêm biba Birevîne sedxwazî di singê de tu biçîne Di çavê min li nav hêsirê min bigere Tê bibîne evîna te jan û jîne Di çavê min li nav hêsirê min bigere Tê bibîne evîna te Jan û jîne. Evîna te şek xweş e min dihejîne. Li asoyên birîndara min digihîne Evîna te eşq xweş e min dihejîne Li asoyên birîndara min digihîne Tu li cem min bû ez dûr digeriyam Ez ji gerê westiya me dûr bimîne Tu li cem min bû Ez dûr digeriyam Ez ji gerê westiya me dûr bimîne Kul û derdan êşandim Weke vîna te jîn û mirnê dûr nebirim Weke çavê te kul û derdan êşandim Weke vîna te jîn û mirnê dûr nebirim Weke çavê Te bes hêviyan bilorîne bigorîne lê lê Ji xewnê min hêna tê hilm û bêna te Bes hêviyan bilorîne bigorîne lê lê Ji xewnê min hêna tê hilm û bêna te. Bihara min hat li ser singa te Gul û nêrgiz vebû ji bo bîna te Bilbil û şalol hatin dîtina te Keç û xort mezin bûn bi evîna te Oy ez bûm şehîdê şêrîn navê te Ey niştimanim. Ta bihişta te, ta bihişta te. Wey ez bûm şehîdê şirîn navê te, ey niştimanim ta bihişta te, ta bihişta te. Hewayê hemdem li zindanê me Şêrên birîndar li ser çiyayên te Çima şîn û girîn li Newrozê te Memê dinale ji bo zîna te Sîpan rêz girtiye ji bo xerca te Ta xeliyê te, ta xaniyê te, ta ewlalê te. Sîpan rêz girtiye ji bo xerca te Ta fexriyê te, ta xaniyê te, ta ewlalê te. Xwedê dengê te xweş e. Ama kî bêje kî nebêje dengê te xweş e. Erê Xwedê yanî tu zanî ez çend kê xweş dibim mesela hunermendên ciwan ku wiha dertên yanî hindek navên wiha ecêb li hunera kurdî zêde dibin. Ev e dewlemendî ye ya em qemçekî garis wek li çar aliyê dinyayê belav bûne em bêxweyî ne bê dewlet in bê kes in bi xwedê huner nebe em ê têkerin. Ziman diçe, keltûr diçe, seqafet diçe, huner diçe, her tişt diçe. İnsan mirovan ancak huner konsolîde bike. Ev ji bo Kurda gelek heyatî tiştekî ye. Qurbana serê te me. Karekî baş baş dikî. Lê ez dixwazim hunermendê me bikaribe debara xwe yê jiyanê bike. Yanî muhtacê kesî jî nebe. Rast e. Tev pirsan fehm nekir bar kir. Belê min fehm kir. Min Yani fehm kir baş. Dilo Doğan tu dikarî debara xwe li Ewropayê bikî ya jî debara xwe ji hunera xwe tu dikarî bikî. Debara min dibe. Belê. Ya min bi xwe dibe bi rengekî. Ev baş. Ee, gotinek jî heye divê hunermend divêt neçine daweta. Tiştek wisa rast e yan na? Bi xwedê ger ger alternatîvek hebe niha dawet ne cihekî xerab e ku weke bê hunermend her yê dest bêjim. Li ber hezkiriyê te hene dixwazin ku te li gelek deveran bibînin. Hin dever ku mirov yanî karibê cihê xwe ez bêjim dawet tu hunermendî wekû hunermend tu herê û vegerî tu herê ku derê tu hey ji xwe hebê wê ne şaş be yanî. Çima Mehmet Şêxo neçû daweta? Tehsîn Taha neçû daweta? Erdewan Zaxoyî neçû daweta? Û bûne dîrok û cihê rêzgirtinekê û cihê hezkirinekê li her çar parçeyê Heta bil'ekis ez vê difikirim ev e kompleksiyekî ye. Hindek hunermendên me yû sa sa difinê wan bilind bûne em naçina daweta. Ê tu neçî daweta te ji civata xwe jî qut. Debar a aynen aynen. Hin kes hena em bêjin belkî nikarin werin konsêrta hazir bibin te guhdar bikin. Ew e cihê ku karibin lê te meyze kin û te guhdar bikin aynen derfeteka. Rast e. Ê sen xweş e. Ev cara ewil e. Salê me em lê lê te dît ji ber rewşa karê me ku derveyî em bêjin derveyî bajar û derveyî welat e jî min bi xwe jî hîn gelek her deverê bajêr bi xwe nedîtiye rastî. Lê bi rastî ji bo min gelek zehmet e seyare erebe ajotin. Na na maşallah maşallah tu wisa jê hatî. Xwedê li Hamburgê ez û Hesen Şerîf bûm hev re me programê xilas kir. Tescîl temam bû. Ez jî ew hat çim ji xwe te dî em hîn bûne li welat. Tehiyato çawa lê hato. Min ew hat min vê dîreksiyonê bi vî alî da min dî yekî got ez awha sifirîm yekî heftê salî li ser piskilêtê ema mabû ema min awha lê xista wî bavê ta çem. Yallah tu naçî. Wala baş e giliya me jî nekir em bi erzanî filitîn yani. Ew tu zanî çawa ew jî fêrî em bêjin wê sîstema jontinê bûne li vê derê. Ê car caran ku mirov şaş dibe bê sebr in rastî. Yanî mirovekî ku xerîb be ne jî bajarî be dibe ku rê nas neke em bêjin. Lê min gelek meraq kir min got gelo ew ew piştê ew rûdan em piştê wê rûdanê ew kalo derheqê min de çi gotê got ew însan bû ew çi dî. Ya tiştek wisa ne? Helbet wê tiştin gotibin. Helbet wê tiştin gotibin. Dibe ku tiştekî gelekî sivik jî gotibe mirov nizane ya. Nala gotiye eve eve hêjayê ku razînin klînîka psikiyatrî. Tu keke Hesen bi hev re bûn Hesen jî jê hez dikim. Ya çiqas şêrîn. Gelekî jê hez dikim hunermendekî cihêrê zê rastî. Erê Xwedê. Çiqa xweş e ku hunermend ji hev hez kin. Tu zanî? Jê xweştir tune. Hunermendê me gelek dexesî. Jê xweştir Gelek tune. zikreşiyê jê dikin. Mesela dê wextê werin cem hev dê bêjin hey mamosta tu çiqa şêrînî ya çi berhemekî Mixabin xweş erê ew ew dirûbûn di di her warî de ne tenê hunerê de. Lê ez dibêjim mirov e, bi xwe yanî e, hin kes hene yekser karin zû bigihêjin hev. E, Hezkirinek di nav wan de çêdibe. Û loga û her mirovekî ku rêzgirtinê li xwe bigire ez dibêjim wê rêzgirtinê li kesê pêşmiqabilî xwe bigire ê helbet wê hezkirineke afirênê. Wisa ye. Ê helbet. Helbet. Îca ew di rûtî nexweş e. Wala yani divêt hunermend hinek bi şexsiyeta xwe re jî şexsiyeta xwe jî bibe mînak ji bo xelkê. Aynen. Çimkî xelk li te dinihêre. Bi Xwedê îro Dilo Dogan li vê derê xeletiyekî bike. Li Almanya xeletiyekî bike. Tenê neheqî li xwe nake. Bêguman rast e. Li cumhurê xwe jî dike. Keke Mehdî heya ji min tê. Yanî helbet em jî mirov in, em jî weke bê ne polan a. Belkî em ketibin şaşîtiyan de jî. Ne ku min behsa şaşîtiyekê te Na na ez dizanim bi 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 giştî. Bi giştî ez dixwazim bêjim ku ez gelekî li ser vê meselê disekinim. Baldar yanî berpirsyar. Ez agahdar im erê hişyar im ku em şaşîtiyan nekin yanî. Lê hinek jî hene dibên Dilo Dogan tenê erebesk dibêje. Ew ne şê stranên folklorî bêje. Em wan bidine şermê yan na? Nek me welekî ji we re bêje bêje wela ez vê jî dizanim ha. Bêje ez vê jî dizanim. Ew jî rast e. Wezê çûma serê çiyayî Kurdistana rengîn oy Lo gulan zer kir Min nedîbû yara şêrîn Raştibû qevzeke gulay ay ay Lo singam werkir Min ê rabû sal û zemanê welatê xerîb û gurbetê Lo bi bêhna gulê ji xwe re derkir Eman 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 Xerîbim gundoy. Spas kekê Mehdî. Wala min got ez ê çûme Amûda bavê Mihemed min ê dê novala xwe de dimê lo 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 li min lo Ê min xweş bûya yê te. Te jî ya te. Wallahi tu hereka xwe. Wallahi tu tranê xwe min dikî. Saeta te xweş. Ne wallah. Xwedê dengê Em te dişopînin, em em bêjin çawa rengê te ew ew rengê danûstandinê tu tu jê heq derdikevî. Hîn rojavayî hene hûn çi ne tu. Ne bê henek bê henek. Ger ne wisa bane kekê Dengê te gelek xweş e bernameyê te xweş e. Na kekê Mehdî. Bawer bike bi vî karê te tu tu lê xwedî baş derdikeve. Yanî tu tu mafê kar bêhtir ji ji gorî ku tê xwestin didiyê. Mala te ava. Ya serkeftinê bo te dixwazim. Min ji xwe re em ji xwe re heneka dikin. Normal e normal e. Ji em bi henekan xweş dibe. Tu gelek sportî ha. Ne qasê min re? Bawer dikim le bi qasî te. Gera te zêdetir ji an min e. Erê Xwedê. Êsin cara ewle ez têm. Yani di ber de gelek borî me çûme. Lê cara ewle dibînim. Çend sal e tu li vê derê? Ez 2009 ve li Almanya me lê ev du salê min koz li Êsinê me. Erê. Berê li Hanover bûm. Hanover cihê min e rast. Pirsekî magazînî ji te bikim yan na? Pirsekî xetere ye yanî gelek xetere ye. Eger tu zanibî xeter e bo çi tê bik. Xeter e. Gelek xeter. Mesela dibêjin gelo dilo çend salî ye, erz û eyal heye, zarok hene yan na. Ya jî zewicî ye an na. Dilê wê yo zewacê heye belkî nizam yanî. Ez weke bê 39 salî me. Lê ez hîn nezewicî me. Em wisa bêjin. Hê zû ye piştê 20 salê te bizewicî. Hîn dem pêşiya me heye. Ne. Di nerîna min de ez bêjim ji xwe qismet e mirov nizanê ka çil pêşiya yekî heye. Lê qismet e. Ez dibêjim qey tu bi karê xwe û bi şixulê xwe re zewicî yan na? Ew jî dibe ez gelekî pê mijûl im rastî. Lê nizam belkî rewş wisa bû ku heya niha hinekî derengî keta vê rewşê de. Ez bawer dikim. Erê. Yanî em bangekî nekin ne? Banga çi? Banga dilo ezeb e ha. Ne dergehê xwe ji her tiştê re girtiye xwe daye ser şol. Hema ji belay xwe jê vekin ew ji me re lazim e. Em bi hunera xwe mijûl in an. Ya te Govend geriya keçikê bi gurma gurma way way tev dîlan û şahî û reqs û sema way way. Em hatin roja me. Yani tiştê yê te heta niha te çi karekî kiriye bi rastî min jî mutabaa kiriye û karekî baş te kiriye. Lê ji vir pê de çi heye mesela destê te de projeyên nû, projeksiyonên nû, xebatên nû çi hene? Cumhuriyete meraq dikim. Weke bê ez çi bêjim ez erkê min e ku ez li guhdarên xwe xwedî derkevim. Her dem ku bi min re derfet dibe yanî peyda dibe em ser karine nû mijûl dibin. Hewldanên ku wekû rengekî din ji karên ku me cuda bê jî ji wan karê ku min berê parve kirî û tomar kirî. Ez wê jî karim bêjim ku niha em li ser bêjim ji şeş heta heft traka em li ser kar dikin. Hîn me biryar nedaye gelo ka em ê wekû single belav bikin an jî wekû albûm. Lê em ser kar dikin ez naxwazim gelek agahiyê din bêjim. Ez nizanim di pêş de a bila. Dilo tiştek Ciwan Haco taybet yek Ciwan Haco heye mesela xasma her albûmekî wî bi rengekî dî ye. Her çend mesela îstîqamet û zawiya wî forma muzîk muzîkê ku çêkir ji xwe re terzekî çêkir lê her albûmekê tiştekî nû kir. Di kar û xebatê te nû de nûjen de. Yanî em dikarin bêjin rengekî dî, soundekî dî, şeklekî dî. Helbet helbet keke Mehdî devera ku ez lê jiyan dikim Tijî ye ji hunerê, tijî ye ji rengan, çi bêjim civakeke dî ye, kultureke dî ye. Em jê werdigirin her wiha ji kultura xwe, ji civaka xwe jî kê. Em mîksekê dikin da ku nifşên me yî ku li derveyî welat jiyan dikin, da ku her va ew reng, ew ew huner bigihê wan bi rengekî sivik, li wan gelekî ne xerîb ba, li gorî hunera deverê ez bêjim, dibe ku Tiştek bigihê wan jî ke yanî. Taybet ev nifşên ciwan. Ez wê bêjim. Pirsekî din yê xetere jî ji te dikim. Belê. Hazir be. Fermo hazir im. Hindek stranbêj yan jî ew kesên ku îdiaya wan heye yanî ew xwe hunermend dibînin. Belê. Xwe nezera min de ne hunermend in. Belê. Mesela bi hindek alîkariya partiya, bi alîkariya hizba, bi alîkariya hindek laya hebûna xwe bi awayekî çê dikin û dertên û Belê. Lê tiştek bala min kişaye Dilo Dogan. Belê. Tu hunermendê hemî Kurd ayî. Mesela Kurdê Bakur e, Kurdê Başûr e, Kurdê Rojhilat e, Kurdê diaspora her kes dema tu dibêjî nabêjin wela Dilo Dogan yê vê hizbê ye, yê vê layê, yê vê te çawa karî vê serkeftinê bi dest Keke Mehdî di nêrîna min de neteweke ku wilqa zor dîtiye, zehmetî dîtina. Ez gerek wisa bifikirim ku bi rengekî azad bifikirim min li netewê xwedî derkevim, li gelê xwe xwedî derkevim. Yanî wê baş zaniba çi bûyereke li ku dera axa Kurdistanê diqewime, ez lê xwedî derdikevim wekû erk. Ew birîn di dilê te de ye. 100% yanî bûyer bi serkeftin be, dûr be ji miletê me bi şînî be, bi nexweşî be, ez lê xwedî derdikevim. Gelek caran jî kê tê diyarkirin dibêjin ew bi xwe dibêjin dibê Diloş filan deverê ye, na Diloş filan deverê ye, Diloş filan deverê ye. Ez wekû wekû mêjîkî azad ez difikirim gerek ez bigihêjim hemiyan. Erkê hemiyan li ser min heye ku ez li wan xwedî derkevim. Sînor bi vê awê rast be şo, hunerê rast be. Saeta te xweş be. Îstîqameta te rast e. Qurbana serê te. Bijî her hebî. Dilo Dogan ez gelek gelek spas dikim rastî jî. Spas bo te û Hevdîtinek gelekî nerm bû germ bû û hele hele ji malbata te re bi rastî. Yanî spasiyekî taybet divê ku ez bikim. Her hebî. Birayê te Daysem. Belê. Û ji te re bêjim hevjîna wî. Selma. Zarokê wî. Kîma û nîşan. Yanî gelek gelek sohbetek gelek xweş bû. Sax bî, Bi rûkeniya te, bi camêriya te bi rastî jî. Sax bî, bo me jî kêfxweşiyek mezin bû. Keda te jî kedeke pîroz e. Mazlûmtiye gelek şêrîn kir. Her hebî. Eger gotinek te peyameke te yê dawî hebe temaşevanên te firset e li cem te ne ewel wê derê ne. Ez ê wisa bêjim. Her kesê ku me temaşe dike silav û hezkirinek mezin ji bo we ji we hez dikim. Heya ji min bê ez ê hewl dim ku karên xweşik layiqî wê hezkirina we be. Layiqî gelê me be li her çar parçeyê Kurdistanê, her wiha yê ku li dervey welat jî jiyan dikin. Hezkirinek bo we hêviya azadiyê, hêviya ku ku bela ji nav me îdî bar kin em jî bigihin wê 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 xewna xwe, xewna me bi cî were. Ev bû gotarek siyasî wekî li ser heflekî Newrozê. Bê wê nabe. Ev gel dê rojekê bigihê azadiya xwe. Bê wê nabe kekê min. Her tişt ji bo wê ye. Her tişt, her xebat ji bo wê ye temaşevan ezîz. Dilo Dogan bû îro ku ez ji yê re bûme mêvan Mehdî mêvanê Ewropa di vê xelekê de li ê senê mêvanê Dilo Dogan bû. Gelek spas li ser navê hevkarê xwe birêz Îbrahîm Îsa û hemû tîma xwe. Gelek spas ji bo ku hûn jî bîner bûn. Di xelekekî din de, di rojek saetek din de dema ku roj û saeta me hat em ê dîsa bi kêfxweşî û enerjiyekî berz. Ev e slogana me ye. Em ê dîsa li pêşberî hev bin, her şad û bextewar bin bi xatirê we Dilo Dogan. Tu her bijî birayê min. Sax bî. Ezîzê min. Gelek Ez ê herim rêya xwe. Tu kerem. Xwedê bi te re be. Li malê li benda te ne. Spas. Ser çavê. Oxir be. Ser serê. Oxir be. Kul û derdane şandem. Weke vîna te jîn û mirnê dûr neberim Weke çavê te bes hêviya bilorîne digorîne lê Ji xewnê min hîna tê hilm û bîna te.